Ev demeke dirêj e me ji we re behsa pembû nekiriye. Pembû li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê weke petrola spî jî tê binavkirin. Dahata Cezîrê hema hema bêjin hemû li ser pembû bû. Di van salên dawiyê de bi taybetî piştî bilindbûna dolar û şerê navxweyî li Sûriyê dî ziyaneke gelekî mezin gihîşte wê sektorê. Hûn şam manşîta me jî dibînin pembû li Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Li gorî daxuyaniya Desteya Aborî ya Çandiniyê li Cizîrê Rojavayê Kurdistanê heta niha wan bêhtirî 40 ton pembû wergirtine. Rêveberiya Xweser nirxê kirrîna her kîloyek pembû jî kiribû 1950 lêreyên Sûrî. Ji bo wergirtina berhema pembû jî çar navend destnîşan kirine rêveberiyê. Çar navendên kirîna pembû yan ji wergirtina pembû, navenda Hesekê, navenda Dêrezorê, navenda Kibiş û Şinînê li Reqayê. Ev dever hemû di bin kontrola rêveberiya xweser de ne. Li gorî amarên Desteya Aborî û Çandiniyê îsal çandiniya pembû gihîştiye derdora 30,000 hektar. Lê kêm bûye li gora sala derbasbûyî. Sala derbasbûyî ne 30,000 bû lê 37,000 hektar bû. Yanî 7,000 hektar îsal kêm bûye. Ev çend sal in tenê pembû bi rêjeya 5% û hîn jî kêmtir li zeviyên avî li Cizîra Rojavayê Kurdistanê têne çandin. Yanî gelekî daketiye çandiniya pembû. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê pembû berhemeke sereke bû, berhemeke stratejîk bû ji bo aboriya navçeyê. Heta sala 2011 ne 5% bû lê 50% ji zeviyên avî li herêma Hesekê pembû dihate çandin. Heta ji deverên din ji Efrînê, ji Kobanê xelk ji cem diçûne Hesekê pembû kom dikirin. Ji ber sedemên krîza Sûriyê û gelek problemên din yên aborî, cotkar di warê peydakirina tov, bizrê baş de, di warê peydakirina semed û sûtemeniyê de gelekî zehmetiyan dibînin. Êdî hikûmeta Sûriyê jî nema piştgiriya sektor yan jî kerta çandiniyê dike û bû sedem ku gelek cotkar êdî dest ji çandina pembû berdin. Berî krîza Sûriyê jî berhemanîna pembû li seranserê Sûriyê 750,000 ton bû. Hem ji bo Almanya, hem ji bo Çînê, hem ji bo Swîsera û hem jî ji bo gelek welatên din pembûya Sûriyê dihate şandin. Yanî dahateke baş ji bo Sûriyê peyda dikir. Hema hesab bikin li ser asta cîhanê sala 2010an Sûriyê di pileya duyem de bû di berhem anîna pembû de û li seranserê cîhanê nêzîkî 8.3 ji pembû li Sûriyê dihate çandin. Li gorî zanyariyên Rêveberiya Xweser daketina asta ava Çemê Furatê û dagîrkirina Serêkanê û Girê Spî ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve êdî berhema pembû li navçeyên Cizîra Rojavayê Kurdistanê gelekî kêm bûye ji ber ku ew av ava Çemê Furat ji ji aliyê di navbera Kobanê û Cerablusê de derbasî Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dibe û sûdeke gelekî mezin digihîne xelkên navçeyê.